Êvar baş, cejna we pîroz bê. Cejna Newrozê hat û agirê wê vêket. Lê ew ji berî şeş salan ve bi xemgînî derbasî civaka Kurdistana Rojava dibe. Ev li aliyekî û li aliyekî din bandora nelheviya partiyên Kurdî digihêje şahiyên Newrozê. Îro di 21ê Adarê de li her çar parçeyên Kurdistanê û bi dehan welatên cîhanê Kurd cejna netewî pîroz dikin. Bi boneya roja cejna netewa Kurd, cejna Newrozê îro li seranserî Kurdistanê şahî û aheng li dar dikevin û tê de bi sedhezaran Kurd beşdar dibin. Nexasim li Qamişloya Rojava, Hewlêra Başûr, Ameda Bakur û Mihabata Rojhilat tevî ku desthilatên Tirkiyê û Komara Îranî ew şahî qedexe kiribûn. Em ê îro rewşa Newrozê li Rojava û welatên herêmê û yên Ewropî jî ji we re pêşkêş bikin û careke din Newroza we pîroz bê. Di destpêkê de li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê û tevî biryara Rêveberiya Xweser derbarê qedexekirina şahiyên Newrozê yên bê ruxsetê, neşteciyên bajêr li gel malbatên xwe derketin sirişt û şahî û dîlan û bi boneya roja Newrozê li dar xistin. Agahiyên bêtir di vê raporê de. Îro 21 Adarê gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê roja cejna Newrozê bi bîr tînin. Li vê barê li bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê ji danê sibehê ve nişteciyên bajêr li gel malbatên xwe amadekariyên xwe kirin û berê xwe dane siriştê da kêfxweşiya xwe bi wê rojê diyar bikin û bi stran û dîlanan derbas bikin. Welatiyên bajarê Qamişlo dibêjin ku cejna Newrozê cejneke dîrokî ye bo gelê Kurd û ew wê rojê li hemû gelê Kurd pîroz dikin, her wisa bi wê boneyê doza yekîtiya partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dikin. Bi rastî îro rojeke xweş e, îro cejna Newrozê ye, cejneke dîrokî ye ji miletê Kurd tevayî re. Ez îro cejna Newrozê li miletê Kurd teva pîroz dikim, bi taybet li Kurdê Rojava teva pîroz dikim. Em hêvî ne inşallah îro îro cejneka dî çê bibe ku layên siyasîn, partiyên siyasîn hemûn bigihine hevdû, wek rêzikî çê bikin, wek nîşankî çê bikin. Em û karibin terefê me yê dîtir jî karibin terefê me yê desthilat karibê hevalê xwe yê dîtir jî bi qebûl bike, bi hevaltî û bi biratî hemû karibin berdewam bikin de ji bo karê xwe pêk bênin. Di heman demê de û tevlî qedexekirina Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê ji şahiyên êvara Newrozê re lê xelkên bajarê Qamişlo berê xwe dane gundewarê bajêr da şahiya xwe bi wê rojê bikin û tekez kirin ku çi pirsgirêk çêbibin ew ê paşguh bikin û cejna Newrozê li dar bixin. Îro em hatin cejna xwe Newrozê bikin, em hatin mentiqekê nêzîk, gundek nêzîkê Qamişlo ye. Em hatin cejna xwe bikin û kêfa xwe bikin. Her ku çi tiştê ku çêbê em ê cejna xwe bikin lew çilo bê û çawa bê jî. Ji aliyekî din ve û li barî hêviyên welatiyan di wê roja pîroz de neşteciyên bajêr gotin ku ew hêvî dikin roja wan bi aramî derbas bibe. Her wisa hêvî kirin ku her sal cejna Newrozê ji sala beriya xwe xweştir û geştir be. Em hatine vê Newrozê ji bo em kêf û şahî û em dixwazin Newroza me berdewam bê. Her sal em kêf û şahî berdewam bikin û ez Newroza xwe pîroz dikim ji her çar parçeyê Kurdistanê re spas. Wala her sal bi kêfa xweşî. Îro cejna Newroz e. Salê bên xweşî û şahîtir. Hêvî ev e. Kurd li seranserî cîhanê îro Newroza 2017 derbas dikin û hemû bi hêvî ne di Newroza bê de mafên xwe yê netewî li Rojhelata Navîn bi aştiyane bi dest bixin. Li bajarê Amûdê û bi taybetî di şeva Newrozê de tevgera bazaran tevgereke sar e. Ji bilî ku rewşa wê ne weke salên şoreşê ye. Lê tevî rewşa xerab û biryara hêzên asayîşê ku ti kombûn li dar nekevin. Her wiha dûlab nên şewitandin. Lê welatiyên Amûdê agirê Newrozê li ser girê Şermola û gelek taxan vêxistin ta ku Newrozê bi vî agir bi xemgînî û kêf û şahî têkeve dilê wan. Cejna me ya li 21. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Newroz hat bi gul û rîhan. Cejna me ya li 21. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Yadgara ji bab û bapîran. Wan şikandî qeyda zincîra. Derkirin rojhilata me. Dê rabin hilkin xetîra. Her li bajarê Amûdê hat ragihandin ku di heyama ahengên Newrozê de asayîşan zarokekî bajêr binçav kirin. Li gorî agahiyan asayîşên Rêveberiya Xweser îro danê nîvro zarokê bi navê Kîwan Hemoyê 15 salî li nava bajarê Amûdê binçav kirin û li gorî gotina birayê wî sedem ew bû ku Kîwan ala Kurdistanê di destê wî de bû û cilê pêşmerge li xwe kiribûn ta û ta niha cihê wî nediyar e. Belê bînerên hêja li ser Newrozê Enhamê bi hev re bi xêr hatina Ebdilselam Hemed endamê Rewenda Kurdî li Îmarat bikin. Birêz Ebdilselam tu bi xêr hatî stûdyoya Orient û cejna Newrozê li te pîroz bê. Di destpêkê de hûn weke welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê hûn li derve çawa pêşwaziya Newrozê dikin? Ehla û sehla serçava birayê delal. Em berî her tiştî em cejna Newrozê li miletê xwe nî Kurd tev de pîroz dikin û li dayikê şehîda îro roja dayikê jî em ji bîr nekin ew dayikana me mezin kirin û wek dibêje me bi şîr û te'bê xwedî kirin û em gelek spasiya wan tev de dikin çi jinê li dinyê hebe em cejna wan pîroz dikin. Û silav û rêj bo we tev de. Em li vê dekê Ravenda Kurdî em berî heyvekê, heyv û nîvekê em karê xwe dikin, em haziriyê xwe dikin, em hunermendê xwe re diştexilin, ê vala be em karibin wî bînin vê dekê em hazir hazir bikin, em cejnekê bi hev re wek dibêje bi cejna Newrozê li bajarê Îmarat li vê xerîbiya hanê em li dar bixin. Û kêf û xweşiyê têxin dilê miletê xwe de. Belê Birêz Ebdilselam, li ser Newroza Îmarat di salên borû de Newrozên cuda lê dar diketin. Carna du Newroz bûn, carna sê Newroz bûn. Di Newroza Tevdemê li aliyekî li dar diket di rojeke cuda de û Newroza Enekesê jî li aliyekî cuda li dar diket. Îsal ew Newroz bû yek û bi hev re Newroza xwe li Îmarat we li dar xist. Armanca we ji vê gavê çi bû? Armanca me em bidin xuyanêkirin ji miletê xwe tev di û em Kurd em karibin namakê bikîn hundirê xwe. Îro rewşa hundir gelekî xerab e. Nakokî di nav wan de hene û miletê me bi rastî tev de wek dibêje welatparêz e û dixwaze bikê wê daxwaza xwe ew daxwaza me tev dayê xewna me û em karibin Kurdistanekê mafê xwe bi cî bînin, Kurdistana xwe ava bikin. Lê mixabin salên berê derbas dibûn ser me, em nakokî di nav me jî de hebûn. Her yek dixwest li halê xwe be. Îsal camêrê hazira wek dibêje ketin nav me de ê caliya me ê li vir jiyan dikin. Xwestin me bigihîn hev û elhamdulillah em gihan hev tu. Hebek nakokî hebû tu bikê nekê li hûn talema hedefa me em bikin yek Newroz me kir yek û elhamdulillah em derbasî sala xwe bûn. Hebek tirs hebû bes bawer bik gava em bi hev re ketin salê û bi hev re me dîlan û şahî û Newroza xwe derbas kir. Ew miletê hanê gelekî kêfa wî hat. Rast. Giştika hejmar digot saeta we xweş, mala we ava û înşallah wek dibêje ev rîsaleta wê jî bikê hundir, belkî hundir qiyadatê me jî ew jî vê nerînê li karibin karekî bi hev re bikin yanî. Û daxwaziya vê miletê Kurd tev de ev e yanî. Belê birêz Abdulselam ji bilî vê armanca we got bi hev re Newrozê li dar bixin we çi dixwest nameyekê ji Ji Kurdên ku li Rojavayê Kurdistanê ku ketine nav van nakokiyên mezin û kûr de. Bira ev nakokî yanî gelek tehdeyê li miletê me dike. Ti fêde li milet nekir. Miletê me îro ro bi çola ketin, penaber bûn, nîvê wan di Ewropa re derketin. Bes ka me çi bi ser xist? Divê me ro ser rûnê dawiya me em yekîtiya me ye. Em ne yek bin em ê giş herin. Yanî keş me di welat namîne. Îro ro gor tê xuyanê kirin. Bi sedê hevalê me hebûn ji wan seda belkî deh hevalê me nemane taxê me de yanî. Û her derê jî nefsa vê çikê çêbûye. Belê birêz Abdulselam li gel bi bimîne anha me berê xwe bidine bajarê Efrînê. Belê li herêma Efrînê asayîşên Rêveberiya Xweser êrîşî ahenga Encûmana Niştîmaniya Kurd a Nekese kirin. Jêderekî taybet ji Efrînê diyar kir ku dema partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd a Nekese li navenda Meydankê ya Efrînê ahenga Newrozê li dar dixistin, asayîşên Rêveberiya Xweser êrîşî wê ahengê kirin û gef li kesên hazir kirin eger dev ji ahengê bernedin dê rastî lêdan û girtinê werin. Ji hêla xwe ve kesên hazir û tevî wan gefan ahenga xwe birêve birin. Belê anha me berê xwe bidine Efrînê û jê dê Ebdirehman Apo serkirdeyê Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê ji Efrînê bi me rê. Birêz Ebdirehman tu bi xêra TV bultenê û cejna Newrozê li we pîroz bê. Di destpêkê de rewşa Newroza we çawa çawa bû li Efrînê? Birêz Ebdirehman dengê min dibihîze? Birêz Ebdirehman. Belê em ê vegerin cem Birêz Ebdilselam ta ku mêvanê me ji Efrînê amade be. Birêz Ebdilselam ev Newroza we ku li Îmaratê li dar xist çi astengî li vê dê li vî welatê di pêşiya we derketin? Astengên siyasî tiştekî wisa li pêşiya we derket an bi normal derbas bû? Na elhamdulillah normal derbas bû. Em gelek spasiya dewleta Îmarat jî dikin leno dewletek Ev bu qasa salê me em karê xwe ê ê revendê dikin û Newrozê xwe em çî dikin heta muwafeqatê emnî camê ra didin me û Newrozê xwe em dikin bi şahîk û bi kêfxweşî û elhamdulillah wek dibêje Xwedê Teala wan biparêze û cihê îhtîramê ne û teqdîra me dikin û wek dibêje Cihê serbilindayê bi rastî gelek berê me li Sûrî jî wexta me Newroz çêdikir gelek astengî ji me re çêdikir ke hikûmetê me. Li vê dekê na ev astengî tune yanî cejnek Kurdayê miletek wê kêf bike yanî muwafeqê didêne bes ehem şî meşakil tune bin yanî hew. Belê baş. Em ê careke dî berê xwe bidine Efrînê li gel Ebdirehman Apo Serkirdeyê Partî Demokrata Kurdistana Sûriyê. Birêz Ebdirehman tu dengê min dibihîze? Belê inşallah dibîstim belê keko. Belê birêz Ebdirehman cejna Newrozê li te û li gelê Efrînê pîroz be. Şahiya wey Newrozê çawa birêve çû? Spas cejna Newrozê ez dişînim ji gelê me yê Kurd re li çar parçe Kurdistanê û ji pêşmergên hêja re û ji serokê me Mesûd Berzanî Xwedê wê bêle inşallah. û ji her kesî ku xebat dike ji bo kurdayetiyê. Bi rastî ev mixabin ji doh de heta roja îro me ji mêj de karê xwe me temam kiribû ji bo ku em ahenka xwe a Newrozê bi dar xînin. Lê mixabin ji doh de heta nîro ev îro ev gefên ku ji aliyê Sultatul Wekale ji me re kêm nebûn, gefên xwe bêtir bûn ji doh de me re gotin ya hûn ê mihletê ruxsatê bistînin ya jî nabê hûn cejnê bikin. Dû re bi dişê saeta dîsa telefînî min kirin. Bi rastî gotin ev ji bo we wek hûn PDKS û ENKS qedexe ye ev cejna Newrozê ji bo we. Min ji wana re got ev cejna Newrozê cejnek netewî ye a milet e na a partiya ye na a encûmanê ye. Ev cejna milet e milet heme derdikeve ser sala kurdî ye. Lê bi rastî tevî wê halê gefê di xeber nedan. Em me got a we we nama xwe gand me û a me jî em em jî partî ne em encûman in. Em xwedî biryar in, ev serkêşiyê me jî heye, bi rastî em biryarê xwe ji partiyê xwe ji encûmana xwe dibin. Em îro sibe zû em derketin em çûn deverê meydankê ji bo ku em karibin wir bikin. Em feciîn ev halat din a partiya El Wehdê wana jî ev şanoyê xwe darxistibûn, karê xwe bi rêk û pêk kiribûn, cihê gimekê bikira wana kir. Bi rastî esayişê Hatin nehiştin me dema ku reqsa xwe dest pê kir ew xelk kom bî dûr sed kesî bêtir 200 kes dîlana xwe vegirtin ev hatin dahûl sekinandin û hema xelk ji yekê bigirtine me di derê de tedexul kir me got em pirsiyar ji ber vê ahengê ve got em nas dikin ban me kirin dan westan deynkirin çêbû Gef dan me, bi rastî me got ku em kê li vi derê karê xwe bikin. Heta min kê di sê gotin ji hevalê xwe re bikirana. Ew kesê pirsiya ji ber wana va ji ber esayişê va got name şitin dengê. Ev dengkirin min got ez pirsyarê partî me, ez pirsyarê encûmanê me, ez çawa nikarim ji hevalên xwe re bipeyivim. Bi rastî ev gelek zehmetî ji bo me çêkir, dilê me êşand, dilê gel êşandin. Lê talê wek xuya bî biryarek ewlehî bî ji wana re hat ew telîfonek me di sê saet dîran gerandin lê bi dilekî êş. Bi rastî ev di guna rejîmê de ev wilo li me nebû. Ev çima vay nav lê dibê Sultatul Wekale ev alasas desthilata kurdî ye. Ev çima Newrozê ji bo me qedexe dike? Xasin ev partî em partiyek dîrokî ne. Em serkêşiya tevgera kurdî dikin. Nûnertiya a 57an dikin. Gelek xebatê me di halê xebatê me di halê niştimanî de di halê netewî de ev 33 sal me karê me yî netewî heye di tevgera kurdî de heye. Hîro ev werin bibin nameşe û Newroza xwe bikin. Wellahî ev rastî cihê nûxabînê ye û rastî cihê şermezarkirinê ye. Nabê ev asayîş nav li xêkê asayîşê kurdî werê ev ahengên kurdî xwestin li ser sala kurdî qedexe bike. Bi rastî ev ne baş bû. Dû re jî tişkî berdewam kir me zêde kir bi rastî hatin hêzê wana sekinî got hûn ê bela bin Ya jî bi rastî tiştî ê nexweş werin meydanê li vir li wir derê bi rastî hevalê me wek çûkî wek em halê ber ketî ji bo hevalê me ji bo gelê me ji bo miletê me wek halê me em her li ser silm ehlî me got keko me a nama xwe kir bi rastî bela bi ta salek din înşallah Newrozek serfiraz be ji bo miletê me em kanibin li Belê deverê xwe li birêz Kurdistana Sûriyê bi Apo me serbestî dixwest ahengê xwe li dar bikin. gelo dema asayîşan hatin li cihê şahiya we ti destdirêjî li aleyan an li li simbilên Kurdistanê kirin an tiştekî wisa çênebû destdirêjî li kesên hazir kirin an na? Bi rastî wilo çê nebû ji ber ku em bêtir li derê bûn nekirin lê mixabin ku nabê ev aheng gereke hûn qedexe hûn qedexe ne nabê hûn ahengê bikin ev rexsat we nebirî kes dirêjî nekirin û heta niha li gor zanyarê di me kes nehatî girtin em nizanin dî re çi çê dibe em nizanin bi rastî ev wilo derbas bû. Belê birêz Ebdurehman şahiyên Newrozê ji bilî ya we û tev demê çi şahiyên Newrozê li Efrînê hatin lidarxistin? Li nik me li cihê gumekê bikira ev partî nav lê dibe Partiya El-Wehde. Ev alê baskê Şiqalî bi rastî wana ahengê xwe li dar xistin li ber avê û ji doh de wana amade amadekariya xwe kiribûn bi ruxset bûn bi rastî wek dibêjin em bi ruxset bûn ahengê xwe li wir kirin heta asayîşê bi me re gotin ava ala kurdî li wir e hûn çima narin wir? Me got ev halak din e Ev girêdayî tewecuhê siyasî rêzanî ye, ev bêtir e. Hana hil nabe, halê meydanê hil nabe, ev pir tişt gerek in heta guherê meydanê. Ev çûndinê wir ya vir. Bi xwe ne a partiya lê tiştê werê kirin ji bo kurdayetî em ê bikin. Ev tiştê çêdibe niha li wi derê, ev jî heval bendê di we ne. Bi rastî bila bikin, bila bi silamet bê. Me lê miletê me derê ku wê herê. Wana jî Newroza xwe kir li nik me bil kêlek me bû û belkî înşallah bi aştî derbas bê. Talê her kes pirsyar e ji ber helwesta xwe ve, ji ber tiştê ku dike hîro, kî ji ber kurdayetê ve xebat dike, kî ji ber kurdayetê ve xebat nake. Çawa halê Newrozê wilo adî dikin, dikin halek cejna diya rêz û hurmet ji diyayê me re re, ji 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 her tişkê re lê bi rastî ev sersala kurdî ye, taybetmendî ka ji bo gelê kurd, ji bo miletê kurd ev tê de gelê kurd hatiye rihakirin. Belê, Ebdurehman Apo Serkirdeyê Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê ji Efrînê gelek spas bo dem û beşdariya te û careke din jî Newroza we pîroz bê. Ji Kobanê me berê xwe ji Efrînê me berê xwe bidine Kobanê û ji wê dê parêzer Mehmûd Ker'o bi me rê birêz Mehmûd bi xêra TV Bultenê û Newroza we pîroz bê. Gelo Newra Newroza Kobanê çawa birêve çû? Cejna we jî pîroz be û cejna her çar parçeyên Kurdistanê pîroz be û em Newroza bi Kurdistaneke serbixwe be û rêzgar be û azadî be. Cejna Newroza Kobanê zor baş bû. Ewek cîhaneke biharê de bû. Dihûnî bîstê mehê Partiya Konferansê Newroza xwe çêkirin û hola Newrozê de li ser riya Heleb milet gelekî hazir bû û bi rengekî baş bû. Û hîro jî 21 mehê cejna Newrozê li dar ket li du ciyan. Ciyek li ser kaşê Miştenûr a PYD'ê bû. Û cihê dînê wekî her sal milet diçe lê hazir dibe Rojavayê Kobanê li nav daran bû. Ew Newroza li nav daran jî partiya Şêx Alî pê rabû a Wehde. Û gerek e ev ya Wehde yek ji Tehaluf Wetenî Kurdî ye, hevbendî ye. Ew tehaluf ev cejna çêkirana. Welakin wana bi navê xwe tenê çêkirin û hevalên xwe dane haliyekî û Kurdan jî hîro destpêkê ev sibehê de gî çûn hazir bûn û gelekî xweş bû bê kêşî bûn û Newroza Serkaşê Miştenûr Ewek festîvalek ji erka parastinê re jî çêkirin a dewra yekê li xelas kirîn ewna jî tesrîha wan hîro dabû li ser mesrehê li pêş milet jî û ev dawî jî hemî kes ziviriyan malên xwe û heta niha gelek merov hene û li hîn li ser miştenûr in û hîdî hîdî dadikevine û diçine mala xwe û înşallah Newroza be Kurdistan li rêzgar bibe û hemê Kurd bizivirin li Kurdistana Sûrî Belê birêz Mehmûd. Tiştekî baş be û û serkeftin be. Belê birêz Mehmûd ti astengî li li Kobanê di di dema Newrozê de nexasim di nav partiyan de li çêbûn an tiştekî wisa nebû? Partiyên men Kurdîn êdîn ewna Newrozê pê ra nebûn leeno ew partîna terxîsa wana nîne ruxset ji kantonên Kobanê û nebirine Ji bo ev sedemê qedexe ku ew Newrozan çêbikin yan mektebên xwe yên siyasî vekin. Çim ji bo ewna dibînin dibêjin gerek hikûmateke niha heye û gerek hemû hizbên Kurdên Sûrî murexes bin ji wek bînan ele qanûnê siyasî lil ehzab ê hindirî Sûriyê de li başûrê li Rojavayê Kurdistanê. Mehmûd Ker'o parêzer ji Kobanê gelek spas bo dem û beşdariya te. Agirî hilkin serê rêkê. Belê bînerên hêja careke din me vegerin cem birêz Ebdilselam. Birêz Ebdilselam dema win van hunermendan tînin şahiya Newrozê li Îmarat. Ev hunermend kesên Sûrî ne û tu pê zanê ku vîza ji kesên Sûrî re pir zehmet e. El ji hêla vîza ve çawa win van hunermendên Sûrî dikarin derbasî Îmarat bikin? Çi astengî hene? Ev ya fîzya Sûrî Em nikarin bi rastî. Em li fenanê ê êmenî Kurd ê li Sûrî bi ê li Tirkî bi yanî li Ewropa bi cinsiyê Ewropî bi wan re yê em wan tînin. Me dixwest em hunermendê xwe jî Sûrî bînin vê de berê me karîbû. Berê me Sefqan anî me wek dibêje Şeyda anîn gelek hunermendê din me anîn bes ana astangî zehmet bû îmarat fîzya tune. Em dê ji derve mecbûr in em bînin. Belê anha me rapora Amedê anha me ji we re pêşkêş bikin. Cejna Neteweyî ya Newrozê ya Kurdan li Amedê bi beşdariya bi sedhezaran kesan hate pîrozkirin. Ji bo pîrozbahiyê 5000 polîs hatin perwerdekirin. Xelk û axiftvanan daxwaza azadî û biratiyê jî kirine. Cejna Newrozê li Amedê bi coşekî mezin hate pîrozkirin. Pîrozbahiyên îsal di saet yazdehan de dest pê kir. Bi hezaran kes, jin, mêr û zarok cil û bergên xwe yên rengîn li xwe kirin û berê xwe dan qada Newrozê. Ciwanan di qadê de govend gerandin. Gelek jin jî bi bebekên xwe yên piçûk beşdarê Newrozê bûn. Di Newroza îsal de ji bo ewlehiyê 5000 polîs hatin peywirdarkirin. Kesên ku ketin qada Newrozê yek bi yek ji lêgerîna polîsan derbas bûn. Ji bo pîrozbahiyên Newrozê tedbîrên gelek berfireh hatine girtin. Kesên ku beşdarê Newrozê dibin pêşî ji lêgerîna polîsan û piştre jî ji lêgerîna HDP'yan derbas dibin. Ji xeynî alên hdp û DBP, polîsan destûr nedan ku xelk tu al, pankart û belavokan bixin hundir. Ji ber vê yekê jî gelek caran di navbera xelk û polîsan de alozî derket. Tu carî jî serê xwe li ber zulmê netewandinin. Îro jî em dibînin zulmek zor li ser gelê Kurdê ye. Lê em dibînin kada Newrozê, kada Amedê bi coşa we, bi berxwedana we dengê xwe digihînin hemû dinyayê. Ser sera, ser çava coşa we. Di gel astengiyên polîsan jî bi sedhezaran kes beşdarî pîrozbahiyên Newrozê bûn. Beşdaran hest û ramanên xwe ji Orient Newsê re gotin. Revî barişa xêrê ve Apo ji wê der derkeve, başbaqanê me tev derkevin. Daxwaza me em barişê dixwazin. Daxwaza me em dixwazin xwîn neherike. Ketinê dixwazin, em azadiyê dixwazin, em barişê dixwazin, em ji bo Xwedê dixwazin, em ji bo pêxember dixwazin. Mirin me nika biqedîne, ji bo yê ku azadiya rûmet em dixwazin azadî. Referandûma ku wê di şazdehê Nîsanê de pêk were jî bandorekî mezin li ser pîrozbahiyên îsal kir. Referanto îsal e hayir, hayir, hayir. Mirine qeder hayir. Hayır bi tirkî jî divê hayır û bi kurdî divê na û na na û na. Ma vanê nê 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 nê. Eh. Daxwaza me em ji boy ji boy Erdogan em dibê na. Em ê heta mirinê bê na na û na û na. Di pîrozbahiyê de dengbêjên herêma Botanê derketin ser dikê û stranên xwe gotin. Xelkê li ber stranên kurdî govend girt. û daxwazên xwe anîn ziman. Gönül Morkoç, Orient News, Amed. Tîma Konsulxaneya Amerîka li Hewlêrê bi cil û bergên Kurdî cejna Newrozê pîroz dikin û bi boneya Newrozê jî bi zimanê Kurdî strana Newrozê dibêjin. Min navim Kengros e. Li Konsolxaneyê Amerîka li Hewlêr Newroz tam piroz bet. Vê carê me berê xwe bidine Dihokê û cihê dê nûçegehanê Orient News Rodî Îbrahîm bi me re ye. Rodî êvar baş û Newroza te pîroz bê. Li Dihokê Newroz çawa ye? Tu çi dikarî ji me re bêjî? Belê ciwan dem baş destpêkê de cejna te û cejna hemû miletê Kurd pîroz be. Newroza îro gelek ahengên gelêrî li nava Dihokê û li nava kampên penabera hebûn li kampa Domîzê ku ahenga herî mezin ku lê hate lidarxistin ku hejmara xelkê yê ku kesên ku beşdar bûn di nava vê ahengê de nêzîkî 10,000 kesî bûn sê komên folklorî beşdar bûn her wiha zêdetir ji deh hunermenda jî di nava Vê ahengê de beşdar bûn hemû dîlan û stranên kurdî di pêşkêş dikirin. Xelk jî ew kêfxweşiya xwe didane xuyakirin ku Newroza îsal ji ya par baştir bû. Ew dil şikestina dilê wana ku Newroza par li sengerên pêşmerge wana şer hebûn, pêşmerge şehîd ketin, birîndar bûn. Her wiha li Hesekê jî ku teqîn çêbû îsal Newroza wana bi kêf û xweşî derbas bûn li gorî ku penaber dibêjin. Belê Rodî, ti astengî ji ji xelkan re derket li wê dê gelo? Na ciwan ti astengî tune bûn wek min got ku îsal bi hejmareke gelekî mezin li ahenga Newrozê ya Domîzê de beşdar bûn ku nêzîkî 10,000 kesî tê de beşdar bû. Her wiha li gorî ku hatiye pêşniyarkirin sibe li kampa Faydiyê jî her wiha Newroz berdewam e ahengeke mezin li wê derê jî her wê li dar keve. Her wiha îro li aliyê Komelgeha Warsitî jî çalakiyek dijî hebû ew jî ji bo roja Newrozê bû. Belê Rodî rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê li wan kampan çawa ye? Gelo Newroza xwe weke salên borî an bi kêf in, bi xemgînî ne? Çi çi dibêjin xelkên Rojava li wir? Belê ji xwe wek min got dîsa yanî ew Newroza par ku li Hesekê teqîn çêbû zêdetirî 40 kes 40 kesî jiyana xwe ji destan şehîd ketin. Xelkê me penaber Newroza par Dilê wan şikestî bû. Her wiha ya vê ya îsal ku ew gorî ew dibêjin em her kêfxweş in ku ber bi serxwebûna Kurdistanê ve diçin. Her wiha şer li derdora sînorê Herêma Kurdistanê jî rawestiyaye û DAIŞ kenandine. Pêşmerge jî gorî ew dibêjin vê her bi ser dikevin. Lewma ev yek bandora îna li ser Newroza îsal hebû ku hejmareke mezin ji xelkê beşdar bûn û kêfxweşiya xwe dane xuyakirin. Belê. Roz Îbrahîm nûçegehanê Orient News ji Duhokê. Gelek spas bo dem û beşdariya te. Ji ber ku cejna Newrozê salane ber bi partîkirinê ve diçe. Komeleya Orkêş a Çand, Kultur û Hunera Kurdî xwest ku îsal Newrozeke serbixwe û bê alî û li gel Kurdên bajarê Tobingen ê Almanya li dar bixe. Hêje bê bêrxistinê ku tenê ala Kurdî ya netewî hate hildan. Di rapirsîna bê de agahiyên bêtir. Komelê me ku komelekî seqafî ye. Elaqê komelê me bi partî û cihat partî qet nîne. Êm ez hêvî dikim ku miletê me Kurd bi şekil am hemî bi yek bin û bi demokratiyet û bi hurriyet bi hev re û biratiyê bi hev re bijîn. Belê cejnî Newroz li hemû gelî pîroz hemû gelî Kurd pîroz ekem bêguman و زۆر خۆشحاڵم کە ئەمڕۆ بەشدارم لەم ئاهەنگە. و هیوادارم نەورۆزی ئەمساڵ زۆر خۆشتر بێ لە هی ساڵانی ڕابردوو و نەورۆزی ساڵی داهاتووش نەورۆزێک بێ کە هەموو شەڕەکان کۆتایی پێ هاتبێ. Rastî daxwaza min ji gelê min, ji miletê Kurd, her çar parçê Kurdistanê bibine yek, gotina xwe bikine yek. Yanî besa ji me re yekîtî ji bo me pêwîst e. Em pirsgirêkê xwe hemû ka deyne alîkî. Tenê armanca me bê Kurdistan, bê welatê me û em dev ji va çîrokê teng ku navbera me de û pirsgirêkê me de çêbûna. Bijî Kurd û Kurdistan û bijî Newroza Kurd û gelek spas bo we jî. Ez ewilî sersala Kurda hemû ka pîroz dikim. Ev roja Newrozê rojeke gelekî keyf û xweş e. Mebsût in û miletê Elman jî hatiye û Kurd in û Ereb in ne Kurd tenê ne gelek milet hatiye. Ez gelekî bi keyf im em hatîne de Newrozê em giş bi keyf in. Em bi xêr hatina beşê Kurdî yê kanala we dikin. Cejna Newrozê li we pîroz be û li gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be. Em bi hêvîna sala 2018 ku em Newroza xwe li welêt bikin. Bi gul û çîçek û nêrgizê Kurdistanê. Ez hêvî dikim Newroza 2018 destekî pevra Kurd bibin yek. Mera tim bi qehrekî gelek gelek zehmet têne bîra xwe, rojê Kitxê, rojê Celemê, rojê ge Şêx Meqsûd me çêdikirin, di nav gelê xwe de, di nav miletê xwe de Newroza xwe pîroz dikirin. Ez hêvî dikim sala 2018 şer bisekine. Wan Newroza xwe li Efrînê, li Kitxê, li Recûl û li Hec Xelîl ava bikin. Ez spasiya hatina we dikim û serkeftin bi karê we. Rastî îsal gelê me bi coşek germ tevlî Newrozê bî. Hatina mixabin gelek koçber a û em hêvîdar in ku salên bê bi hêzekî germtir û bi organîziyekî baştir em bikarin Newrozê û hinek çalakiyên dî li dar xin. Ne Newrozeke partiya ye, ti siyaset tê de nîne, tenê ala Kurdistanê hatiye hildan û milet tev de bi kêf û bi eşq Newrozê pîroz dikin û ser Newroza we pîroz be. Ez cejna Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Me temenî dikir em li welat bin. Înşallah welatê me bê sandin. Em ê dîsa vegerin welatê xwe û eyda mezin em ê li Kurdistanê bin. Spas. Ez dixwazim cejna Newrozê li hemû miletê me Kurdê Rojava pîroz bê. Em dixwazin saleke dî bi kêf û xweşî yekîtiya Kurda bê. Me ev cejna Newrozê çêbûye ne bi riya ti partiya re. Ji ber ku partiyê Kurdî heya roja îro li ber bercewendiyê xwe nesekinîn bi şeklekî ceddî û ev miletahan tarûwarê hevdû kirin. Kurdên Almanyayê li gelek bajaran cejna Newrozê pîroz kir. Li bajarê Dortmund ahenga Newrozê ji aliyê nûnertiya Anekesê li Ewropa ve hat lidarxistin. Her wiha Komkarê li Berlînê şahiyek ji bo Newrozê lidarxist. Agahîn bêtir li cem nûçegihanê me Maksîm Îsa. Em wekû Koma Narîn îro li vir amade ne, cejna Newrozê li miletê Kurd hemî pîroz dikin. Em îro li bajarê Dortmundê hazir in û em ê programekî zengîn me hazir kiriye ku em karibin folklorê Kurdî pêşkêşî miletê Kurd li Elmanya bikin. Newroza sercem Kurdistaniya pîroz dikim li her çar parçeyê Kurdistanê taybet Dêrik û Qamişlo û Amûd û Dirbêsî û Serêkaniyê û Hisiça û Koban û Efrînê bi hêviya mizgîna dewleta Kurdî înşallah nêzîk. Ji dil û can cejna Newroza pîroz li hemî miletê Kurd pîroz dikim û hemî xêzanê şehîdê serbilind û her çar parçeyê Kurdistanê. Înşallah ev cejne bi cejna xêr û xweşî û bibite cejna dewletbûna Kurdî. Silav bo hemî xelkê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Belê temaşevanên hêja wek hûn dibînin şahiyên cejna Newrozê berdewam in li seranserî Almanya. Niha jî em bi we re ne ji bajarê Berlînê paytexta Almanyayê li gel Newroza Komkarê ku gelek kesayetî û parlamenterên Alman jî tê de beşdar in. Her wiha rêxistinên siyasî yên Kurd û Kurdistanî jî em ê bi hev re li vê şahiyê jî bi we re berdewam bin. Ev roja kevneşopî a dîroka Kurdistanê hêvî daxwaza me ew e ku her çar parçeyê Kurdistanê de şîara serxwebûna Kurdistanê bilind be. Tiştên kî Rojavayê Kurdistanê de her wisa Başûrê Kurdistanê de pêk tên bi destê Kurdan hemberê Kurdan bi daxawa dilê me dêşîne hemû Kurd jê aciz in. Divê ev neqewimin, divê em destê xwe bidin ber hev. Belê hevînerên ji cacarkî dîmê vegirin cem me birêz Ebdilselam. Birêz di dawiyê de tu çi dixwazê bigihîne ji partiyên siyasî, xelkên me yên Kurd, yên Rojava û tevahî tu çi dixwazê gotineke dawî bêjî? Namenê dawî em silava ji her kesî re dişînin, ji Kurdê xwe li dinyê vê cejnê li wan pîroz dikin û ehem jî di jînana me de gava mirov hevdu teqebul bike û hezkirinek hebe wê her tiştê me wê yanî bir girêkê me wê bigihên hevdu yanî wê şist bibin. Daxwaziyê me ji partiyê me nû bera yanî kurdatiya xwe ser hizbitiya xwe re bibînin. Gava îro ro ez kurdatiyê bidim ber çavê xwe û daxwaza miletê xwe û em bigihên mafê xwe, ewa ya ser her tiştê re. Gava ez bêm ez partî kim û ez dixwazim ez xwe bidim xuyanêkirin ez xurt im û ê din jî bê dixwazim ez xurt im, bawer bik em ê rojek bê em ê her du jî tune bibin. Mero bi hevdu bilind dibe û mero bê hevdu jî dişke. Em bi hêvîna û roja yekrêziyê û yekîtiyê di navbera Kurdan de were. Ebdilselam Mihemed endamê Revenda Kurdî li Îmarat. Gelek spas bo dem û beşdariya te û careke din Newroza te pîroz bê. A we jî pîroz be, saeta we jî xweş. Belê, bi boneya cejna Newrozê nûçegihanê me Ciwan Brahîm nirîna revenda Kurdî li Brîtanyayê derbarê cudahiyên di navbera Newroza Ewropayê de û ya welatê din de kir. Vê derê mujtemeek nîye bes xweşiya vê derê ew e miletê her miletê Kurdî her çar parçeyê Kurdistanê vê rê kom dibin. Vêca xweşî ew e mirov êk û du nas dikin, hevdu nas dikin. Welat mirov meselen muhasire di bajêrekê de an jî eqlîmek taybet de. Ahengên me Newrozê li vê rê belkî ferqiyekî mezin heye di navbeyna vê rê û Kurdistanê de. Bes her çawa bît hemî Kurdek komit bit û hez dikit ku ahenga Newrozê li her çi rojekî dewrûberî Newrozê hebit biborîntin. Ya muhîm ew e ku roja Kurdîniyê radibin. Li kolanên Ewropa ez ê bûme mîna perîşan û belengazan û sêwiyan û beriyan. Ez bûm henek û yariyê serê zimanê pîsan û xeraban. Em hatine nîroza xwe jiyan bikin. Teban heval, dost, meriv tev hatine. Em gelekî mebsût in. Teban muqarene nabe bi bajarê me nî Qamişlo. Qamişlo me agir dikir, berî wê bi rokê me gelekî kêf û xweşî bû û em diçûn çolê. Bajarê me Newroza wê lê xweştir bû, civata me xweştir bû. Em dora agir civîn govendê me dikir. Gelek xweş bû. An em hatin vê re, em hatin vê de yanî Ya em bêjin Newroz ne cihê xwe de ye em hîjdê mehê dikin me Newroza xwe di roja xwe dikir xweştir bû. Anha me berê xwe bidina bajarê Liverpool yê Brîtanya û ji wê dê nûçegihanê Orient News Ciwan Brahîm bi me re ye. Ciwan tu bi xêratî bultenê û cejna Newrozê li we pîroz bê. Newroza revenda Kurdî li Brîtanya bi taybetî li Liverpool çawa birêve çû? Newroza te û hemû temeşevanên Orient News pêrûz be. Bi xwedê Newroz li Ewropa û bi taybet li Brîtanî, li Brîtanya nayîniyên wê jî hene û erêniyên wê jî hene. Yanî yek ji nayîniyên wê ku 21 Adarê nekeve dawiya heftiyê xelk mecbûr e ku Newroza xwe di rojek din de çêbike. Û tiştê dî jî yanî pirbûna Newrozan yanî carna di bajarekî biçûk de Sê, çar, pênc Newrozên biçûk çêdibin. Ew jî ji ber girêdana rêveberiyên ku Newrozê bi rê dixin, bi girêdana wan bi Belê ciwan ev di Newroza we de kesên berpirs yên hikûmî ji aliyê Brîtanya ve beşdarî vê ahenga Newrozê bûn? Carina perlemanî hazir dibin. Ev vê salê yanî hinek kesên normal îngilîz hebûn. Bes carina hene yanî Newrozin wextê bi hev re çêbikin partî carina perlemanî hene ji ber kesên me yî Kurdê Tirkiyê hinek hew bi xwe perlemanî ne ê kevin li derê ne yanî carina têkelî bi wan re jî dikin ew jî hazir dibin. Tiştê baştir jî yanî tiştê baştir jî li derê meriv kare bêje hinek. Wek min got min ser neyîniyên wan de kir hinek erêniyên ew ê jî hene yanî erêniyên Newrozên Ewropayê Brîtanyayê hene wextê ku miletê milet bi hevdû re çêdike. Yanî gelek kes hene meselen ji Efrînê ne ez jî yek ji wan im ti cara min Newroza Qamişlo yan Kobaniyê ez hazir nebûme. Lê wextê me li vir hazir dibe tu carna ne tenê ê ê Qamişlo û ê Efrînê û Kobaniyê tu dibîne, carna ê çar perçeyên Kurdistanê bi hevdû re çê dikin. Ev jî tiştekî, ev jî derfetekî dide xelkê ku hevdû nas bikin û têkelî bi hevdû re bikin yanî. Belê, Ciwan Brahîm nûçegihanê Orient News ji bajarê Liverpool yê Brîtanya gelek spas bo te. Belê temaşevanên hêja şopandina me ya îro ji bo roja Newrozê bi dawî tê bi hêvî ne. Newroza bê Newrozeke xweş û bi kêf li ser miletê me yê Kurd û ser partiyên me yê siyasî bibînin guwa bûne yek. Cejna we careke din pîroz be. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş. Cejna me ya li 21ê. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Newroz hat bi gul û rîhan. Cejna me ya li 21ê. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Yadgara ji bav û bapîra. Wan ji kar.